سڵاو. شەوێکی تری ڕەمەزانە و بە خۆشحاڵیەوە لە خزمەتی ئەم مامۆستایانە لە خزمەتی ئێوەین. مژاری ئەم شەومان میانڕەویە. هەڵبەتە هەرچ مژارێکمان باس کرد لەم بەرنامەیە ئەیبەستینەوە بە موسوڵمان بوونمانەوە، ئەیبەستینەوە بە دنیای ئیسلامیەوە و ئیتر پێیەکیشی ئەخەینە ناو دنیا کۆمەڵایەتیەکە. قسەکەم و بەرنامەکەمان بۆ ئەوەیە کە حاڵی بین لەوەی کە ئەو تێڕوانینانە تۆزێک ڕوونتر کەینەوە، ناڵێم ڕاستی کەینەوە، چونکە ڕەنگە تێڕوانینی ئایینی وابێ، بەس ڕوونتری کەینەوە بۆی کە هەندێک جار بۆنی تووندڕەوی و نامیانڕەوی لە مامۆستایانی ئایینی ئیسلامیەت. بە نموونە گوێمان لێ بێ کە نوێژنەکەر چەند تۆن قسەی لەسەر ئەکرێ. باڵاپۆش نەبوون چەند تون قسەی لەسەر ئەکرێ، مەشروب خۆر چەند تون قسەی لەسەر ئەکرێ و هەندێک لە قسەکردنە یانی قسە ئاینیەکان لەسەر ئەم توێژانە حەتا ئاستی کوشتنیش یەت. جا بزانین حەقیقەتی میانڕەوی لەسەر ئەم مێزەی ئێمە و لەلایەن مامۆستایانی ئاینی ئێمەوە چۆن چۆنیە؟ دکتۆر. حەقیقەتەن ئەوە بابەتێکی زۆر گرینگە زۆر زەحمەتە. باشە خۆ من خەریک بوو شتێ بڵێم نەوهێشتم. نا بەس یانی ئەوە مەوزوعەکی مە ڕۆژانە ژی ئیشکالی دکن. دکتۆر نایەڵێ پرسیارەکەشم بکەم. نا پرسیاری نەکە. دەی منیش نایکەم. ژبەر گۆ ئەو موقەدیمێ تە کافیە. باش تەواو. ژبەر گۆ ئەو موقەدیمە یانی حالەتی ملەت دێ خویا کردن. حەز دکەی پرسیارێکی دی وەڵا بکە ئەو نایکەم. هەر پرسیاری بیر تە هەر هەر بیرم پرسیاری تە تاخیر دکم. هەر بیرم چووە یانی هەر پرسیارەکە. پرسیاری تە تاخیر دکم ژی. باشە پرسیارەکەم بیر تەمام. چوو. دەی. کاکە وا ئەڤا چەند ڕۆژە تم مامۆستێ مەی ت بەرپرسێ حەدم ئەو نیە. بەرنامەی حەدم جار نیە. جارنا بۆ تەژی باش وەربگرم تەواو یانێ تەواو. مە مە مامۆستەی ئاینی فێر بوونە هەرتم مە فۆکسی لسەر مەبێ یانێ باش. نابێ هەرتم لسەر تە بێ. باش باش تەمام. باش باش. بابەتەکی ڕاستی زۆر زەحمەتە ڕۆژانە ژی مە تەعامولی لگەل دکن تەسەوری مدا یانێ سوجەی حجرێ مەیە ئەو حجرێ گۆ مە وەخ فەقە لێ دخوێنن ئەو حوجرە مە تەربیەت دکێ برەنگەکی ژ رەنگا مرۆڤەکی موعتەدل بێ، مرۆڤەکی نەرم بێ، مرۆڤەکی ئاشتیخواز بێ، یان ژی ت مرۆڤەکی زەحمەت بێ، ت مرۆڤەکی هشک بێ، ت مرۆڤەکی موتەعەسب بێ. باش. بەری ئستا زەن دکم جارەکی مە بەحس کرد فەرقی زۆر هەیە نابەینا ئیسلام و نابەینا فهم و فقه ئیسلام. راست. مە مع الاسف بەداخەوە کوردێ مەی باکورد بێژن مخابن مە فێری ئیسلام نابن. یانی من وەختێ گۆ بووم فەقە من فەقەتی خوەندیە من فێری ئیسلام نەبوومە من فێری فهمێ هنەک مامۆستای موسوڵمان بوومە ئەو فهم ئەون ئێ گۆ تە دهێلێ ت توندڕەو بێ یان ت ئینسانەکی ڕەحەت بێ تەڤل و گۆ ت ڤەگەرێ ئیسلام وەک دین، وەک قورئانی پیرۆز، وەک حەدیثێن پێخەمبەر علیە الصلوە و السلام، وەک ژیانا پراکتیکی یا پێخەمبەر علیە الصلوە و السلام دینەکی رەحەتە. ئایەتی قورئانا پیرۆز پێخەمبەر علیە الصلوە و السلام دبێژی، ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، ئەگەر ت مرۆڤەکی دلێ تە تەنگ با، ئاخفتنێ تە زۆر قوور با، زەحمەت با، خەلک لتە گوهدار ناکێ، خەلک نە موستەعدە لە ئەو گۆتنێ تە ی زەحمەت گوهدار بکێ. لاکن ئەو نوقتە ژیانی موسوڵمانە دە هەیە. حاکمەکی ئەمەوی وەختێ گۆ داخواز کریە حەدیثێ پێخەمبەر عەلەیه الصلوة والسلام تۆپ بکێ، کۆمی بکێ، یەکەمین پرتووکی حەدیثی پێخەمبەر عەلەیه الصلوة والسلام موەتئی ئیمامی مالکە. ژ ئیمامی مالک رە گۆتیە حەدیثی پێخەمبەر عەلەیه الصلوة والسلام بۆ من کۆم کە، وەلاکن تجنب شدائد ابن عمر ورخص ابن عباس. بۆ من دوور بکە ئەو تەشەدودی حەزرەتی عەبدوڵڵاهی کوڕی عومەر خوای لی گەورە لی ژێ ڕازی بێ و ئەو زۆر هەسانیی زۆر هەسان ی ئیبن عەباس. میثالەکی بچووک وەکی زۆر بچووکە یانی لاکن نموونەی مەزتر ژیانی مە دەهەنە. عەبدوڵڵاهی بن عومەر وەختی گو مناڵەک دهات، زارۆکەک دهات، دگو ئەو منالە دوور بکن. بۆچ ئەو منالە دوور بکن؟ دگو ئیحتیمالە پیسی راشت بێدە. ئیحتیمال مە چوو بێ توالێت ئەونا پیسی گەر هەبێ. Îbnu Ebbas di bakiriyê de digo hum reyahînun neşummuha ewa gul e me bihên dikin. Fe ewa terbiyetî însan e. Însan fêr dibê. Me zor li mekteb, li medrese, di hucre de ew mamoste. Herdukan jî musulman. Herdukan jî me musulman bûn. Têrwanînê em jî wa bû. Mamosteyî ayînî ê hucre ê go mamost me digot seyda wextê go me fêr dikir me fêrî rehetiyê dikir. Wekî nimûne me li Kurdistan exlebê mamosteyî ayînî jî di hucre de fiqhî dixwênin. Wextê ku fiqhî dixwênin me derbas dibin ser babetî cawarî û ebîd û kole û ew mesele heme me me dixwênin. Welakin mamosteyî ayînî otomatîkiyen me tewcîh dike dibê awa babetên qedîm in derbas bûne li ser re bimeşin. Mamostekî dî heye, li erdekî dî, li şûnekî dî, li cihekî dî eynî babet tedrîsî dikî û bo min feqî dibêjê awa bedaxewa di emro nemaye gerek me hewl bidin bêne meydan. Emro eger cariye hebe wê zor kêşeyî ku di nav civakî musulman de hel bibin. Ew feqe dirabê terbiyet dibê di mêjiyê wî de zor meseleyî hene emro ne mewcûd in. Fe terbiyetê ku me li hicre dirabin awa me fêr dikin. Min nuqtekî dî bo te dibêjim. Zor dostî hevalê min heye gazin bo min dike. Dibê mamosta ti ferqî nake, ti li ser telfizyonî, ti li ser minberî mizgewtî, ti li ders didê, nedwe ye, muhadere ye, semînar e, her ti hawarî dikî. Bo çi ti ew hawar dikî? Kaka ne sûcê min e. Gazindê wel bi niye. Min di hucre de bûm, min fêrî dikirin. Mamoste digo were, divê dengî min berze bê. Erê kaka nêzîk e, digo na, elametî xetabet ew e, elametî quwet ew e go dengî te berze bê. Ço, belkî ista berî xelekekî, dostek, hevalek guhdar dikir, digo wela me hinekî li badîniyê mamoste fehm dikin bes eger ecele dikî ema em têk diçin, nema tê digihin. Kaka ne sûcê min e. Mamosteyê ayînî min fêr kir, dersî xetabe, dersî te'bîr, çon dengê min berze bê û çend kelîmat ser hevdû bêjim. Miqdarê kelîmat ewa sûcê terbiyet e. Min jî hez dikim. Ke merc nîye rast bê. Min jî belê me twanim helenî bes henî min muhtacî Doktor Mihîdîn im. Gerek min, min nexweşî nefsî me kaka me hewle bo te bêjim. Min muhtacî herim cem ew ki diktore bo min bêjê kaka alîkar be gel min, min nimûnekî te bo te bêjim. Carekî dostekî telefonê min kir got mamosta teziyê me heye, cenazekî me heye, hez dikim werê li ser ew kabra limêj bikî. Ê kaka mizgeft dê wo nînin. Ev nuqta yanî ev hadîseyê got dibêjim belkî gelek dost heval nizanibin li bajarê Yetoborî li Swêd dirûdaye. Baş. Kaka mizgewt nîn got belê wela mizgewt hene bes ew kabra xwe întîhar kir. Xwe kuşt. Hemû mizgeft qebûlî nakin derbasî mizgewt bikin limêj bikin. Ê helî ço ye? Got wela helî me îzin standiye li kenîse, em ê bine kenîse hez dikim werê ser limêj bike. Min çû. Min limêj jî kir, paşî limêj jî sohbetî kir, qisekî min kir. Kaka min danîştim. Gelî musulmana, mirin, mirdûn, sebir. Wa dengî gilo berz. Paşî min yekî ke qeşe li wê dê bû got îznî heye min jî qisekî bêjim. Min li mêş nakim, min îşekî ke mesîhî nakim, feqet min jî hez dikim muşareke bikim. Me got kerem ke fermo. Qisekî zor nerm got, zor ciwan got, zor rehet got. Dost û hevalan gotin kaka wellay ferqî we zor e. Te şerî dikir. ئەو تەوازوعە زۆر جوانە ئەو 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 داننان بە سوچانەی خۆمان زۆر جوانە یعنی بەر لەوەی مسلمان بین بەر لەوەی دکتۆر بین بەر لەوەی یەزیدی بین بەر لەوەی چوزانم ملحید بین زۆر مهمە ینی خۆمان سوچەکانی خۆمان بزانین وایە مامۆستا دروستە من هەمان پرسیار لە تۆکەم بەلێ. ئەگەر خۆشە قسەیەکە هەیە فەرموو بەس من ئەمێ دیسانەوە پرسیارە بکەم کە یانی یانی تۆ هەر گەرەکتە ئەو پرسیارە هەر چۆنێ بووە گەریش خۆی نەیکار پێ لێی بکەی هەر لێ یەکەم دەی باشە. پرسە گۆم یانی نەکەتە سەرێ مدە منە عەجبان پرسی خۆ ئەز دکم و دە ناخر تۆ سەیری کە سەرەتای بەرنامەکە و نەیهێشت من هیچ بڵێم بە بەردەوام کە. دەمچاو تەکا لە پرسیارەکە تەزانێ. نەیهێشت هیچ بڵێم نە دڵمان پاکە ئێمە لە دەرەوە ئێمە بەس من و دکتۆر لە دەرەوە چا خۆی. لە دەرەوە خەتە دانێ ئێوە ئاگاتان لێ لە ئاخیری بەرنامەکە پێتان دەڵێم دکتۆر ئەو جۆری لە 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 خطاب ئاینیانەی کە بەدلی خۆیان نوێژ نەکەر بکوژن باڵا پۆش ئەوەی باڵا پۆش نییە بیکوژە ئەمەی وای نەکرد وای لێ بکە ئەوەی وای چی وە قسەت لەگەڵ ئەم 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 خطابانە چییە؟ بێگومان یانی. Min muttefiq im li gel mamosta Casim min û kesekî li mêş neke min jêr nebêjim ka ka xwe bo xwe mêş bike. Muttefiq im ser. Û xîlafî me li ser ew nîne. Ênû ew kesekî ku tu nesîhet lê dikê nabe bi ew rengî nermî nermî ku xelat tê bigihê. Welakin wextê ku min werim ji cemaet re bêjim kaka ew kesê li mêş nake kafir e. Û ew kesî ha mutezewic e. Û min ji bavî keç re bêjim nabî ew keçî te li gel ew kabira jiyan bikê. Û ka seydas çawan bikim? Sê roj bidiyê de. Paşî sê roje eger li mêjî kir li mêjî kir li mêjî nekir xîzanî keçî xwe jê bistêne û were. Tesewirî min di dûr de ew xeletî çêdibe. Min mutefiq im li gel mamosta Casim min bêjim kaka li mêj bikin. Li mêj meselekî zor muhim e. Mesele riknekî ji erkanî îslam e. Nîşanî elametî musulman û nemusulmana ye. Kaka ê li mêj neke ewwelu ma yuhasebu aleyhil ebdu yewmel qiyameti sela. Roja qiyametê yekemîn tişt muhasebeyî însan dibê ser mewzûî li mêj e. Welakin min werim kêşekî nav milet de dirust bikim bînaen ser çi? Yanî bo çi ew qise dikim? Min dixwazim vegerim nefsî sohbetî ewwil. Kêşeyî me di îslam de nîne. Kêşeyî me di fêhmê îslam de ye. Fêhmê îslam ew e ku ev qa muşkile bo men dirist dike. We îlla di jiyanî pêxember de eleyhî selatu we selam kesên hebûn hez dikirin zehmetî. Yek ji wan jinê pêxember bû eleyhî selatu we selam. Zeyneb jinekê jinê pêxember eleyhî selatu we selam hez dikir ku xwe biwestêne bo li mêj. Nabeyna du stûn, me dibêjin stûn nizanim bi win bo stûn. Nabeyna du stûna werîsekî girê dabû, wextê ku li mêj dikir diwestiya dirabû xwe bi ew werîse ve girê dida. Pêxember eleyhî selatu weselam danî hate ew çi werîs e? Got wela ew werîsî Zeyneb e. Zeyneb eger diwestê bo xwe ew werîse digirê. Got hillû heva der rakin. Eger însan li mêjî kir berê li mêjî xwe li gorî taqetî xwe bikê. Meqsed me ew qisa ênû zor kes heye hez lî heye ew mewzûe bikê. Welakin ewa bi terbiyet tê. Îxtiyara aqwalê fiqhî, fiqhê me îslamî zor cara alîkar dibê, mewzûekî min ista bêjim nazanim zor mamostayê heye nazanim îhtîmala min kufrî jî biqelbênim. Mewzûî wela û bera. Mewzûî wela û bera gihiştiye merhelekê nabêt nerm bê. Min natwanim bo te nerm bim. Mewzûî wela û bera min nakarim li gel te nerm bibim. Ew mewzûekî zor girîng e. Xelat xelat beyan kiriye gîna wa niye yanî. Demek îşkalî min di dîn de nîne. Îşkalî min tefsîrê dîn de ye. Eger be kurdî çi ye? Wela û bera. Yanî legel kafire ebê tunûtîj bît legel musulman nermûniyan bî. Be hîç core nabê nermûniyanî. Yan jî yan jî yan jî dûr yanî em bêjim di cehdê Silêmaniyê de êsta eger meşîm liqayî kabrakî bûm îmanî wî li gel îslam nîne bi kabrakî êzîdî ye zorodeştî ye mulhid e çi bê. Dayyiqû aleyye, ez gerek ez wîna bi dîwar ve bikim, nehêlim ku bi rehet li cehde bimeşê, cehde hemin ya min e. Ew tefsîratî ulemaa wextê ku ji xaricê siyaqî xwe derdixin, ew mewzûe dirist dike. Wextê ku min danêşim li gel mamostekî, ew mamoste min terbiyet bike, tefsîrî xwe, fêhmî xwe, teb'an ne fêhmî wî tenê ye, fêhmî ulemaî berî 1400 sala jî wilo heye. Welakin kake awa hemî ne îslam e. Muqabil muqabilî wê ulemaî îslam rengekî dî gotine. Kir, doktor qiseyekê kir. Eger em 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 qiseyî to bikeyn be rastî. Girîman Min hez min hez dikim ew ayet bêjim. Baş. Mamosta Casim bo min tesîhî bike îhtîmala min ayetî Quranê ji bîr bikim. Taha ma enzelna aleykel Qur'ane lites'ad. Ayet wê dibêje. Na na seyda lites'ad. Na seyda lites'ad. Taha, Me Quran bo te danexistiye bo tu rehet jiyan bikî. Weye Quran, weye dibêjî. Na, bo bo meşeqet me danebezandiwe. Quran daketiye bo tu meşeqet nebîne. Min dizanim mamoste ayetî rast bo min dibêjî. Bes min qesdan, min teemmud, min ayet xelat dixwînim. Taha, Me Quran bi ser te daxistiye bo xatirê tu jiyanekî zehmet bikişînî. Ayet wena nabêjî. Ayet dibêjî lîtes'ed. Ji bo tu rehet bistênî, ji bo jiyanê xwe û ciwan bikî. Meyze bike, Pêxember eleyhî selatu weselam sehabîkî wî hebû. Sehabî cemaetekî di nav sehabîya de hebû ji wan re digotin Ehlus Suffa. Ehlus Suffa eger nazanim li Kurdistan belkî ewa nebe, li li Ewropa me ji wan re dibêjin ser sosyal danîştine, ser job center danîştine. Îş, kar, emel nîne, 24 saete li mizgeftî pêxember in, xwarin û vexwarin û xewî we hemil mizgewt danîştine. Sehabîk sehabiyê pêxember li mêjî îşa li gel pêxember eleyhî selatû weselam dikir, paşî li mêjî îşa diçû mehelekî dî, mizgeftekî cemaet hebû. Ew cemaet hemi karker in, hemi xwengisanê xudan şixul in, hemi mecbûr in beyanî Allahu Ekber herine ser îş. Ew sehabiyê Pêxember eleyhî selatu weselam limêjê îşa kiriye li gel Pêxember, li gel Pêxember limêj kiriye, dengê Pêxemberî ciwan û xuşû û haletî xuşûî berze bûwe li gel wîna, voltê wîna bûwe hazar ne sed, volt bûwe ê xuşûî bûwe hazar. Hatiwe li cem cemaetê, cemaet heme kar in. Gotiye Allahu Ekber wela dallîn amîn elif lam mîm dest sûretî Beqere kiriye. Sûretî Beqere du saete xilas nabî kaka. Cema însanekî musulman cih de gotî Selamu aleykum ve rahmetullah, selamu aleykum ve rahmetullah çû ew du rik'at limêj kirin û çû malî xwe. Cemaet got ewa nîfaq e. Rojê dî hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlê Xwedê min însanekî karmend im, min însanekî mecbûr im sibî beyanî herim îşî xwe. Ew însana hatiye dest pê kiriye rehet e îne îşî ne emel kar betal û dest pê kiriye du saete xilas nake. Pêxemberî çû gotiye Înne minkum muneffirîn. Zor kes hene nav we de dilxelandin bo xelkê çêkin dînê îslamê. Hella qera'te bi qul huwallahu ehad yanî qul huwallahu ehad çi şîkayet dike yanî lazim e du saet û nîv bê. Demek ewa mewzû girêdaye mewzûî terbiyet. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsekî dibêje dua dike. Ewa dua bere kes guhdar ke. Dibê Allahûmme men weliye min emrî ummetî şey'en. Ya xwe, ew kesê ku bibe berpirsyar bo meselekî ji ummeta min re, feşeqqa eleyhim, zehmetî bo wan çêkir, bo musulmanan, bo xelk, feşquq eleyh, zehmetî yo bo wî çêke. We men weliye min emrî ummetî şey'en ferefeqe bihim, hesanî bo wan dirist dike. Ya xwe, hesan bo ke bo wî ne. Ya خوا دەسێ خۆش بێ. یاخوا دەست خۆش بێ بەعزی جار وا وا شیەکاتەوە وا نمونەکە هەردوو سەری لێ گرێ یانی تر ئیتر مەگەر خوێنەوار نەبی لێی تێنەگەی.